Belê temaşevanên birêz li ser berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe radiwestin. Vê mijarê li gel mêvanê xwe rojnamevan Doktor Ehmed Çewqî gotobêj dikim. Niha li stûdyoya Arkê me re amadeyê bi xêr hatina te dikim Doktor destpêkê de. Rojbûna xelkên Efrînê bi taybet derbederên Efrînê ku vegerin ser zêdên xwe bi taybet piştî derbasbûna bêhtir ji du salan ji kontrolkirina Efrîn ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar tu çawa şirove dike kerem bike. Berî her tiştî êvara te baş û her silav û rêz ji temaşevana û tîma li gel te dixebitê, xebetka hevkarên te li cûreya nûçeyan. Bi rastî ev pêla berz û bilind ya vegera derbiderên Efrînê, koçberkiriyên Efrînê pêleke her derê berfereh dibe, her derê berz dibe. Ta niha ez dixwazim tiştî belge bikim. Ev êjmarên têne gotin ji ber ti cê der resmî tune ne ti êjmara kesên vedigerê ev kesên koçber bûne û biryar standine vegerin ser mal û milkên xwe fermî ta niha tune ne. Me re nikanê bê çend malbat vegerîne û êjmara wan a sed e, 200 e, 300 e, 500 e. Ev yek dibê me re hinekî ew bê yanê tê de rasteqîn bê ta me re. Yanî hejmarek nêzîk nêzîk tên belavkirin tên gotin. Tên gotin her kes li gor erê bes tiştê girîng ku ev pêleke pê de bûye. Ji berî cejna qurbanê ta niha ev pêl berdewam e. Talî hev kesên vedigerin bi dikanê wana bike yanê cûre cûre hin malbat vedigerin ku wek Efrînê me'ber ji xwe re bibînin derbazî Tirkiyê bin ji wir derbazî Ewropa bin. Ev dibe yek werê zanîn. Yê din jî li Libnanê û di kampên Şehbayê de jiyan gelekî dijwar e, gelekî zor e, hejarî pir bûye, nexweşi pir bûne yanê epîdemî epîdemiya ew veyrusa kebid li derma zêde bûye. Hev jî tu çareyê nabînin dibînin ku vegerin ser jî warê xwe baştir e ku civê parsê bikin. Û nebînin jî ti tiştî bixwin li kampên Şehba. Yê siyê jî pir ji wana nema qebûl dikin yanê hev zordariya hêzên leşkerî bi ser PYD'ê ve yanê wek YPK'ê li wi derê dikin. Pir ji Efrîniya jî vedigerin niha yanê bi rastî bi mêranî, bi lehengî, bi serbilindî ev jî yanê rêjeya vana pirtir e. Ku çi dibê bila bibê her em derin nav goleke herimî em nizanê kînga zelal bibê vedigerin. Ji vir jî dibê em dest yanî ev derbideriya Efrîniya ev koçberkirina Efrîniya bi xwe yanî bi hemî prînsîpên bi pîvanên prînsîpên yasaya navdewletî tawanaya şer e, tawanaya dû însaniyetê ye. Yanî heva dibê werê jî belge yanî werê Tesbîtkirin. Kê ev na derxistin ji Efrînê? Em tenê nekin isti pkk û PYD û YPK û ev hevna bi planekî hevgirtî pir alî tê de beşdar bûn ev kes ji Efrînê derxistin. Kê ev twanaya kirî di stiwana hemiya de ne. Yanî hev komên çete li Efrînê dimînin, artêşa Tirk, PKK, Rûsya ev na. Tevî ku rewş yanî ne aram e doktor yanî tu dibêje ne yanî ne bi tenê sebebe PYD ye, PKK ye, QSD ye yan jî kesên bi alî wan ve be. Niha yanî wekû te got tevî ku rewş xirab e, tevî ku rewş aloz e, tevî ku binpêkirin tên encamdan lê tevî vê yekê wekû min got xelk xelkên Efrînê, derbederên Efrînê Rijdin ku vegerin ser mal û milkên xwe tevî dirustbûna astengiyan, zehmetiyan, em bêjin rêgirîkirin ji aliyê PYD be, ji aliyê rejîma Esed be. Eger em li ser vê pêla berdewam bêhtir bisekinin û em behsa helwêst û rol û karê îtîlafê bikin di vê derbarê de. Bi nerîna te helwêst û karê îtîlafê li hember vegera van derbederan çi ye? Heta niha îtîlaf Ji bo van derbederên ku vegeriyane ser mal û milkên xwe çi kirî? Ev pirseke pir xweş e te kir, ez te spas dikim ji bo vê pirsê. Belê. Îtîlaf berî her tiştî yanî hikûmeta hikûmeta demkî ji îtîlafê hatiye afirandin. Hikûmeta demkî ew serpiriştiya ew birêxistinî ew berpirsiyarê ev komên çete li derê ku nav hatiye lêkirin Artêşa Neştimanî Sûrî. Ew çi navî din lê kirine yanî ew wan nava wana lê kirî. Hev hikûmeta demkî girêdayî îtîlafê ye, vel vir îtîlaf kanê her tiştî bike eger bixwaze bike. Ez bawer im ev serkêşiya îtîlafê nû bi rastî kesayet in ku bi bandor in û ê bixebitin di va çarçoweyê de ku kanibin yanî rêyekê ji bibînin ku van kesên vedigerin rastî ti tengasiya netênî. Yani tu dibînin ha niha rola îtîlafê di vegerê de heye yan na heta niha tiştek kiriye Ta niha ti zanyarî li cem bi rastî tune ne. Ez dibîsim bi min re tê axaftin, bi min re tê gotin yanê serokê îtîlafê Şêx Salim çû mala min Gewrika, gundê Gewrika. Yanê pir nêzîk ez îtîlafê zanim yanê serkêşiya îtîlafê kesit din ez nizanim. Ev hev kesit niha. Ji min re tê gotin, bes ez nizanim ta ku derê ev gotinin tê kirin rast in yan derew in. Bes tiştê ez baş dizanim yanî îtîlaf dixebitê ku çareseriyekê bibînê. Çi bi dan û standinê wana bi hikûmeta Tirkiyê re ku hinekî sivik bike yanî ev guhertina demografî li Efrînê têye çêkirin. Çi Şêx Salim Şêx Salim Muslih bê, çi Serokê Hikûmeta Demkî vayê nû Ebdurehman Mistefa bê, çi kesên din wek wî xwedî wijdan hevna dixebitin. Diyarî din de hin kes ji yanî di nav Encûmena Neştimanî Kurdî de jî li ser va xetê ne. Wek zanyariyê li cem me hene. Tam niha min tekez nekirî. Ji min re tê gotin. Hin kes hene ji PDKS'ê jî yanî dixebitin di çarçoweya ku kanibin çareseriyekê bibînin ku ev Efrînî hemî vanê li kampa mane vegerin. Hev xebata te heya ku derê ê yanî encamek bi rastî bi rêxistinî li Efrînê ku hevna bi rehetî vegerin malên xwe ser mal û milkên xwe. Bidê heva hîn nexuyaye. Bes tê kirin, ev kara tê kirin. Yanî eger hatibe kirin yan jî nehatibe kirin, tu dibêjî hîn nehatiye tekezkirin, nehatiye piştrastkirin. Lê di dema niha de tevî ku pêl berdewam e ji Cejna Qurbanê heta niha xelk rij din vedigerin tevî zehmetî, rêgirî, astengî vedigerin ser mal û milkên xwe tevî ku dizanin rewş çawa ye li Efrîn û derûberên Efrînê, bajarên din, gundên din. Li Efrînê lê xelk vedigerin. Niha çi ji ENKS'ê tê xwestin, çi ji Îtîlafê tê xwestin ji bo ku bêhtir xelkê han bidin ser vegerê. Ew kesên ku di nava kampên Şehbayê de ne yên ku rewşê wan gelekî xirab in heta ku vegerin ser zêdên xwe li Efrînê. Çi ji her du aliya tê xwestin? Ji her du aliya berî giya ji Encûmana Neştimanî ji ENKS'ê tê xwestin weke yanê Ew jî xwediyê yanî ciyek ye di navê îtîlafê de. Tu raziyê ne raziyê. Hinek ciyê xwe digirê. Hinek lihevkirin, rêkeftinek heye di mabêna îtîlafê û encûmen de. Encûmen dibê li vir bi erka xwe û neştimanî kurdî, bi erka xwe û exlaqî siyasî rabê. Li vir dibê di hundir îtîlafê de baş bixebitê hin yanî kanibê hin Garantiya yanî ji îtîlafê bibê, ji hikûmeta Tirkî bibê ofîsên xwe yanî nivîsgehên xwe li Efrînê Ji bo parastina derbide. Temam. Li wir vebike û encûman hev kesên li wir derê li Efrînê yekê bimînin. Hew pêşwaziya ev kesên vedigerin yanî pêşwaziya wana bikin ku çi alîkarî ji wana re dibê pêda bikin û bi rehetî wana bi cî bikin. Ez tiştekî bêjim. Ti kes nabêje yanê ji ber nebe yanê tim hev axiftin tikrar nebe û nebe tradisyonal û klasîkî yanê ne tenê rejîma Sûrê û PYD û PKK û hev sîstêma yanê rêgiriyê li vegerê dikin. Ev kesên li Efrînê jî yanê ev komên çete, ev çekdarên li Efrînê Her çiqas em bêjin jî yanê ez naxwazim bêjim bes rasteqîn ev e yanê tu nikanî rastiyê veşêrê. Ev kesên li Efrînê dimînin ne artêşa şoreşger e, ev ne kesên guhertinê çê bikin Sûriyeyê de. Ew zêde jî em pê de nerin yanî xuya ne çi ne ewna. Belê zor spas Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan îro di mêvanê me bû li ser rewşa Efrînê û bi taybet pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe. Zor spas li ser amadebûna te.